Kovara Haware bazde gulan 1930 da li paytaxta Sûriye Şamê dest bi weşanê kir. Ev roj her sal wekî cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Li bajarê Wanê jî bi vê mebestê ji aliyê komela çand, ziman û huner dîsa derê ve daxuyanîk hat dayîn. Daxuyanî bi tevlîbûna nûnerên partî û saziyên civakên sivîl davahiya komeleyê da hate dayîn. Hevserokê dîsa derê evîn adîn diyar kir ku ji bo pîrozbahiya cejna zimanê Kurdî wan hin bername amade kiribûn lê ji ber bêtahammûliya waliyê Wanê ve li hemberî Kurdî hemû bernameyên we hatine betalkirin. Di bernameya me da hatibû diyarkirin ku em tevî panelên li ser ziman em ê îro li ber Parka Feqiyê Teyran bi girseyî daxuyaniyekî bidin çapemeniyê. Her wiha em li qada şaredariyê berê hefteyekî çadir vekin û dibin çadirê da pêşengiya pirtûkên Kurdî vekin. Lê belê ji bo van her du çalekiyên me jî aliyê walîtiya Wanê ve destûr nehate dayîn. Ev helwest dide nîşan ku stratejiya înkar û tunekirinê ya li ser zimanê Kurdî berdewam e. Her wiha adîn anî ziman ku ev çi bikin bila bikin tu cara dev ji zimanê xwe bernadin û ew ê tekoşîna xwe bidomînin. Bi baweriya me pêşveçûna zimanê Kurdî di hêla zanîstiya mirovahiyê da pêşveçûnekî wêbixwe bîne. Li hemberê me çi bibe bila bibe. Em dev ji zimanê xwe bernadin. Nivîskar İbrahim Sungur ku derbarê zimanê Kurdî da hin xebat meşandine û çend pirtûkên Kurdî jî nivîsîne derheqê cejna ziman da nêrînên xwe wiha anîn ziman. Ziman jî her wisan li ser sêpêkan radiwestin, geş dibin, rû didin, ji wan sêpêkan em bêjin yek aborî ye, ziman qada aborî da neyte bikaranîn qels dibe, ziman di siyasetê de neyte bikaranîn qels dibe, ziman di perwerdehiyê de neyte bikaranîn têk diçe, eşxalsûnê wê vetir têk diçe, ziman divê ku di ûlê da jî bête bikar anîn. Rêveberê dîsa derê Murat Döner jî diyar kir ku her çiqas li hember zimanê Kurdî pir astengî hebin jî ji bo jiyandina ziman ew ê heta dawî tekoşîna xwe berdewam bikin. Bangam li gelê Kurd ev jî dibêm çi dibe bila bibe zimanê xwe xwedan derkevin kesê ku zimanê xwe xwedan dernekeve û xwe jî berze bike rastiya însanê naslama însanê da veşartiye. Di vê navberê da weşanxaneya Stavê ku pirtûkên Kurdî çap dike wê di çerçova pîrozbahiya cejna ziman da bi tevlîbûna nivîskarên Kurd dê bernameya îmzakirina pirtûkan li dar bixe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.